Him xêra din ser serê min ser ça qanatê badînan ez xêra din hewa dikem çavê ama cî dikem. Xwedê Nevrûza me ev sale ya xweş e û ya nexweş e jî. Bû çi ya nexweş e hewa ye baran bû roja yekê xelk nedihat û xweş e jî ev rike heta ve bi Xwedê xwe çavê me nave bin. Erê bi Xwedê. Belê Hecî ku yanî Nevrûz ev sala çiha bi rê ve diçî. Xwedê Nevrûz hemî gava xweş e. Xwedê ev sala wekî par nîne, wekî pêrar nîne. Tu zanî çan e? Yanî xelk hind niza ji ber para ye, ez jî nizam. Xwedê ez xwe bê para ji cihê me Nevrûzê. Nevrûza xweş e. Erê wala. Sola hink hatine seyrana Menê. Aya wekî hemî sola xweş e. Elhamdülillah ez cejna Nevrûzê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Li heme devera Şêrazê jî û heme xelkê me. Elhamdülillah xweş e. Piçek wezê alemê ew diya van ratibo tişta piçek wezê alemê xweş nîne. Kêmikosiyê tay. Belê. Belê. Xalê Ezîz yanî tu dibînî ev kêmikosiya tesîr xelkê kiribin ku hind nehêne geriyane taybet rojanê Nevrûzê de. Belê erê wilo min ê taban. Erê wilo tesîr têne xelkê xelek piçekê ew diya van wezê dinyayê xirê nexweş e. Piçek ya aloza ve giraniyê giranî tiştê giran bi xerê me du qat û sê qat. Maaş tiyê me mesela ev e. Ji bêhna gulên te Newroz dil vebû xemla me gir bû. Ji bêhna gulên te Newroz dil vebû xemla me gir bû. Newroz, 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 Newroz Cejna gelê me pîroz, cejna gelê. Destpêkê ez bi xêr hatina qenatê hewe dikem hîn bi xêr hatin ser çavên min. Bi Xwedê nisbetî Nevrûzo mirov nizan ku dê çawa bêjtin. Nevrûzê di par yê di pêrar yanî nexweştir bû ber koronayê. Ev sala jî yanî bi qeyran e û yanî ji ber xelkekê û alem feqîr e û nike rastî Nevrûz he dixweş in. Keyf e mirov eyalê xwe bînte derve û pê biçît û xwe bigerît û hewayê xwe bedil ket dixweş e. Erê wala belê. Belê. Xalê Ezîz ev sariya keş û hewayê tesîrek xelkê kiriye. Erê wala keş û hewa jî gelek tesîra kiri. Ema ev sê roje em ê li vêre. Roja ewlîka yanî me sopê di neftê jî înan nevêre. Me xwe sopê neftê înan bi xwe hel kirin yanî me he Newroza xwe berdewam kir. Buçî yanî nûke yanî buçî xelk îlo dê hehête Newrozê ser sarmoyê û ser germoyê dê hehêt yanî eve nîşana çi ye? Xwedê eve nîşana kurdewariyê ye yanî însan kurd bîtin eve nîşana me kurdewariyê ye em eslê xwe ji bîr nakin em kurd î belê. Yanî her keş û hewayekê de her bêrsek bît her êdî bî dê xelkek herê. Erê bi Xwedê yên niha befir bêt bi Xwedê dê han nike hemû dê agirê xwe helkên dê be befrê Newroza xwe kê. Berê xwe de xelkê me yanî li Bakur e kol çi dikin? Yê li be befrê Newroza xwe dikin. Yanî roj helatê her wesa. Em jî Kurdê Iraqê ne û me jî divê xweşî bît bo her çar parçê Kurdistanê û em hemî Kurdîn belê. Mebesta yanî helkirina agirê Newrozê û derketina wê serkeftineke li ser zordariya û ser miletê Kurd. Ew tekîd wê ye belê. Dîtnaha te yanî tu wek kesekê mentaqê eger tu bê û biçî di naxê xwe de tu Newrozê ne agirî helkê ne derkese yanî bî mena te ew hesta te nîne. Mena Kurd nîne. Mena Kurd nînin. Lewanê em ê derkevin da bizanin yanî Kurdê te. Hema ev e nîşana wê ev heye bira. Dîtna te Nevrûzê ev sala û yê tengî ça bû. Xwedî Nevrûz Nevrûz def me Kurda çi? Nevrûza ev sala hemî sala xweştir e. Weye qeyran e û pare alemê kêm e maaş nînin zeîf in. Bes po weko hewa û cewê xweş piyek sermaye heyî bes weko dûre xweş e. Elhamdulillah çi muşkilê weko. Dîtir nînin baş elhamdulillah. Bele. Mam yani xelkek wekî salên destpêka salên şoreşa wesa. Newroz Newroz noto hêve noto yekê hêve Newrozê dest pê kir. Newroz berî hingî heke yekê hebin jî pê nebîn wesa weko berî nebîn. û ev Newrozê vê gavê em tê de çîn heko gela ji vê Newrozê katîn û pê çîne geryanekê dikeyn û Cemawîrî wekû berî eve nebîn. Vê govê toza vê govê ev zurufê vê govê xweş bî alema çi Newroz xweş e elhamdulillah. Kerema Xwedê çi qusurî nin. Vê govê jî elhamdulillah nisbet me hikûmet dîte vê govê çav berîn ke em hikûmetîn bes maalesef. Em pîviya nanê cankê xwe ve bîn dilê me xweştir bî vê govê Kaniyên neftê û yê gazê û yê İnşallah maznên me li xwe bi zivir neve çavê xwe li vi mileti biden û vi mileti lê û xweş kin û yê pêşmergê xwe xweş kin û ew dê hen nace bin. Çünkü em hem yê tonîn em ax ve yê tonîn. Lazim e wa emanet ev milete ev milete jî feqîr e gelek. Miletekê meîz bûyî meîz bûyî bi Xwedê ihtimala hindeka bi Xwedê pêçîneyê bêne serfî. Hindek jî her roja dinya Xwedê çêkir heta vê gavê. Hindek zengîn hindek feqîr. Bas bi wekî feqîya vê gavê feqîya vê gavê bo alemê bi xwe bi şerm hesab dike. Mana feqîya vê gavê bi şerm hesab dike. Wekî ya zemanê berê nîne. Nanê yekî kilore yekî genim hema adî bî. Vê gavê Xwedê kerema kiriye feqîr û zengîn û êtîm hemê bi xwe yê me birinc e nanê genimî ye. Çin mîn te ve berê me yê li edaletê. Xwedê înşela dilê mezinên me nerm ket û Xwedê noceh ke ser heqiyê û Xwedê duşminên me bişkênîtin û. Xwe ez te bûm behsê kevin kir yanî kevin de jî xelkekê wisa pêşwazî rojê Nevrûzê dikir an jî tirs û Xal da bi te bêjim berê de tirs kesê netûre Nevrûzê bikin bes wat kir ew ê se hudî de çiya vat qaçax wat kir heke mal vîrê heçî kiriba dabend bi ihtimala 5 sala 10 sala hukm tê wekî şairên me ku dikêne Sicnit Ebu Xirêb ve Elî Hesen sadan wekî wan yetkiye sicna ve yet seqat kir û yet bezekir serawî Kurdînî. Vê govê jî elhamdulillah ji kerema Xwedê çava parçe dîte em dewletîn. Eve nîşana çi didin? Yanî xelk bû çi? Yanî se hemî zurufê nexweş da, se hemî tişta lo bû de dê dê Nevruzê û agirê xwe elkin. Eger çi ne yanî? Tu zana Nevruz mana nîbûna roja miletê Kurd e Nevruz. Berhindê xelk dabû nerîtê xweş bîrî naketin. Ev dibîte sebebek wez'ê alemê çendê xirabîş layanê aborî ve Dê her qesta roja Newrozê kin. Çunkî heve ji bab û bapîrên me ev roje ya dest pê kirî heta nûke hera berdewam e. Wez'a her çendê xirabîtin. Dê alem her ête Newroza xwe ketin. Çunkî eve bûye dab û nerîl dev me. Newroz em Newroz roja xwe didanîn ber hindê alem her dê qest kete Newrozê. Bele. Ez ê pirsiyek ku dî ji ya Newrozê wek me nûke berî nûke ji minaqeşe sendê dike yanî çend salekê dîte ev deşt û zozane dê hemî hêne sîme kirin û tu dibînî ev e diyarde ku gelek û baş e yanî ev xelkê hemî mehrûm nabî ji van van xweşiyê zozanê deverê. Belê rast e diyardeyeka zor a kirêt û xirab e ev e bo paşeroja me geleka geleka dê ya xirab bîtin. Û ev jî dê hemû vegerî te ve bû bargiraniyek bo feqîrê, feqîr dê baja vê çendê xirê detin. Her êkî bîtin meselen du sê çar pênc donemeka sîmeketin, bêen nema sibehê bi îcab dete feqîr wextê rojeka dî Newroz tê te ve heme bi îcab rû nexwar va ciha mesele cihê keprê 20 hezara 25 hezara tu bigire belê wila bargiraniye û ez gel vê bûçûnê jî nînim. Yanî tu vê cihetê peywendîdar li ser va cihê tosa birastin da ku rêge çareyekê bibîne ve ev erdê tosa bimînin bo xelkekî ku xelk rojê digeşt û seyran rojê dixwe nav de borîn tin. Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir Ez xêrxwendina hewe dikem ku hîn ewelkiya zehmet hewe kêşo hîn hotiye def me û Newroza ev sola jî ya xweş e bes pa heta hedekê xelkê me piçekê Van qeyrana, van ratiba, van ewê diya biçeke wê dî bi heke her Newroza dê ken înşallah her berdewam bî. Xweda Ezîz, heger heger şexsekê Kurd meselan Belê. Agirê Newrozê ne helkete. Belê. Em Kurd çi dibêjin? Xwedê em dê ha halke heke xwe me niho Xwedê çi bît em dê ha ogira halke. Heke me ogir nake bano ku em nemoniye. Hindê em Kurd êk hebî dê ogira ketin. Hadi xwe seyron oken. Ke Xwedê hez ket. Qeyronê nûke tesîr xelkê nekirî. Xwedê qeyron nexweşin bez mo çi bikin. Boşin elhamdülillah mo çi bikin dê hû bîtin. Lofqatî heke. Sabon qeyron roşa dêne na sefir. Heke Xwedê hez ket mo çi bikin de xwe nebin jî de he ên. Çi rê nîne ya Nevruzê. Peyama te çi ye bo Xwedê ez bijim Seyroniya têne sefrê. Xwedê ez bi xêr hona xira dikim hemû Kurd hindî cihekê. Erê wala rojeka xweş bo hemiya bîtin. Bi xêr û selama ser çi bo hatin. Ezîz ez pisyara kotî. Belê belê kerem ke. Dê tu bînî mesela gelek ciha ev cihet ku xelk çine seyran o. Belê. Dihên çend fete pêçî dihê sîmekirî ne. Belê. Yani tu nabînî xelkek mehrûm bîtin ji van cihê sof. Peyama te bi wan çi ew ciha sîme dike? Xwedê cê sîmekirî mone her cê me ye. Ew belê wextê em têne Newrozekê em cê xwe poqiş kin. Bes ku ê vê bêt sîmekê di vê we nîbî dibît ev edê min e ev tiştekî mone boş nîne. Erê wala heke mone Newroz cêl hemil bilo heme dê poqiş bîtin. Her wekî ez ê li vê sibay comêrekî dî dê te vêrê. û spasiya heval dikim hîn xêr hatin ser çav hatin. Li qadan ser çiyan girtiyan li bin destan Li qadan ser çiyan girtiyan li bin destan Silav ken pir ji dil û can şahiye xweş bî. Belê xwedê Ezîz wasa diyar dike roja siyê Newroz e ku derketine cihê seyranê. Te çi hestek heye bo? Bi rastî pêşekî bi xêrana dike. Cihekî xweş e ev dike pîçekî hewayê tê bes xweş e. Ev dike roja siyê jî elhamdulillah bê bela bê mişkîle xelkê me bûran elhamdulillah. Belê xwedê Ezîz miletê me hemî dema Bû Newroza agir a terke çi nese. Eger kesek bişûlîne eger nîşana çi dibe? Wellahî ji dizanê vê got hek min te ser reyû. Heyekî bi keyfa xwe. Hengî em hîn em kurd em diheyên cejna xwe Newrozê îşla dikin. Wek ku tu jî yê neyê jî heyekî bi keyfa xwe reyû. Belê xwela yanî ev vê dimayîkê ev qeyranek bi kele Herêma Kurdistanê tu dibînî yanî kortî kirin xelkê kir bî. Taban fe'len erê bi xwedê kor kirin ser xelkî û gelek jî bes bo xelkî me her dihê. Û çi hobît her dihê. Ez ê pirsiyek dî ji te ke. Dibînî gelek ciha xelkê ev cihê tosayê sirûştiyê ciwan yê percan kirî. Ku êdî xelk sol bo sol cihê têne girtin. Yani tu dibê ev diyardeka zora kirête. Bi rastî zora kirête. Roja ewilî em hatî bawer bike cih nebî em bihênî. Her ço wî me ji cihê xwe kir. Nisbet ciha percan ke bi rastî ev diyardeka ne weş e. Evet. Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn. Bihar hat kulîlk vebûn Ser kelam agir helbûn Hezar car bi xêr bê Newroz Cejna azad.